Kerkûk, bajarê xemrevîna Kurdan û bajarê xewrevîna welatên cuda, bajarê pêkvejiyanê yan bajarê neft û petrolê, bajarê ku hemû hesab ne li ser şêniyên wê, lê li ser kontrolkirina neft û petrola wê tê kirin. Baş e, ev bajarê ku navenda serekeya rikaberiya welatên derdorê û cîhanê ye, ji kîjan çavkaniya cîhanê zaye û bi hemû ol û neteweyên cuda çawa heta roja îro hatiye. Bajarê Kurdan an bajarê Ereb û Tirkmenan, yan bajarê Kurdistanê lê şarê hemû netewe û olan. Kerkûk bajarekî qedîm û kevnare yê herêma Şarezorê ye. Dîroka damezrandina Kerkûkê bi nêzîkayî digihêje beriya 5000 salan. Lûlûbî, Gûtî, Mîtanî û Hûrî qewmên serekeyên damezrênerên vî bajarê dêrîn in ku ji alî dîrokzanan ve wek pêşiyên Kurdan têne qebûl kirin. Piştî wan jî hinek deman Asûr, Babil, Med, Sasanî û Osmaniyan li vê deverê hukm kirine. Di hemû dewran de jî hukmdar kî dibin bila bibin, rêveberiya Kerkûkê di destê eşîr û mîrektiyên Kurdan de bûye. Eger ku em 1500 sal berê ji destpêka İslamê û em bêjin 500 sal heta zayînê bû 2000 û em bêjin 500 sal jî beriya zayînê em bide ser hev, hema em ji medan dest pê bikin, em hûriyan û gûtiyan û ew deynin alîkî, dîsa ev tê bê wateyê ku 2500 sal berê qewmê Med ku me got li gorî gelek li gorî nêrem bawekarên Kurdanê li devdora Kerkûkê hukmdariya wan hebûye. Bi dîrokî Kerkûk dîroka wî digîje 5000 sal belê. Yani 3000 sal beriya zayînê û nêzîkî 2000 sala zê piştî zayînê. Dema ku em bînin ser hev nêzîkî 5000 sal bi hûriya wî heye ku yên ku Kerkûk damezrandine ji wê demê heta îro em li damezrinde qewmê damezrênerê Kerkûkê dema ku temaşe bikin em dibînin ku yên pêşiyê Kurdan e, yani kînayê ku Kerkûk damezrandine Lûlûbîne, Gûtîne, Hûrîne, Metînîne, vana qewmê damezrênerê Kerkûkê ne. Ew jî dîroka wan digîje beriya pêşiya zayînê 3000 sal. Kerkûk Kurdistana Başûrda di nava di navbêhna Ewkê de ye. Musul û Bexdayê de ye. û li nêzî çiyayê Zagrosê ye. û dîroka wî de serwerê Asûriya Sultan Nebil beriya miladê 800 sal berê li hemberî Medyayê evî şehra ava kiriye. û navê wî jî Kersûlûx e. Di nav Kurda da Kerha tê gotin nêzîkî Dîyalayê. Dema Sasanê de jê re gotine Kermekan. Siryanê gotine Betül Kerman, Beytül Kerman. û İskender jî veçavê derahatî girtine kiriye navendiya Nasturiya. Gelek gerok û seyahên Ereb, Biyanî û Osmaniyan di pirtûk û berhemên xwe de li ser bajarê qedîmê Kerkûkê agahiyên cûr bi cûr dane. Lê piraniya wan jî diyar kirine ku piraniya nüfus û nasnameya nîjadiya Kerkûkê ji Kurdan pêk tê. Digel nüfusa Kurdan beşeke piçûk a nüfusa Kerkûkê jî ji pêkhateyên weke Ereb, Tirkmen, Keldan, Aşûrî û Cihuyan pêk hatiye. Seyahatnameya herî kevin wekî em bêjin ku bi navê seyahatname hatiye weşandin, seyahatnameya Leonard Rauf eviya seyahekî Almanî ye
لی خباتا وی به انگلیسی هاتیه سیاحتنامه وی به انگلیسی هاتیه وشاندن ده سال 1693 آنده هاتیه وشاندن لی او بخوا ده سال 1574 ده چیه کرکوکه او بخوا دبیجه که کرکوک نابینا مدیا و مزوپوتامیا دا جی دگره و کردن کرکوکه ج altın köprüye ku nihavek altın köprü te zanin Kurdên wê demê ji wê altın köprüya nihara digotin pirde. û her wiha dîsa heman seyah dibêje ku dîsa ez dixwazim dîrokê dibare dibikim 1574 divê salê de dibêje ku Kurdên Kerkûkê ji bilî Kurdî bi tu zimanekî din naaxivin û nanivîsîn. Em bêjin efserê İngiliz Major Frederick Millingen ev bixwe jî di sala 1860 nehan de çûye Kerkûkê ew wiha dibêje divê li Kerkûkê û devdora Kerkûkê gelek eşîrên Kurdan hene lê eşîra herî bihêz û mezin eşîra Hemawend e li Kerkûkê û li devdora Kerkûkê ev eşîra Kurdan hakim e. Di Ansiklopediya Osmanlıya da bahsa wî dike di 1807 da ev belge ku mirava ve da ev belge da dinivîsîne bi Kurtayî dibêje Kerkûk axa Kurdistanê û Musul jî di Herêma Kurdistanê da axa Kurdistanê dibêje. Hükümdar serverê Kerkûkê jî Sabık Halid Paşa aslî xwe jî Kurd e. Hamdullah Mustafi 1340 da Nusretül Kulub Pirtûka xwe da dîsa dibêje axa Kurdistanê. Sala 1820 de Seyyid Muhammed Kurê Seyyid Ahmed ew bi xwe jî diçiye Kerkûkê û dibêje ku li Kerkûkê bi qasê 200 heb gundê kakeyên Kurd ku yani Kurdên ku vê baweriyê diparêzin 200 heb gundê wan li wê derê hene dikîja sal 1820 de. Ha ji vana tevan tê famkirin ku Kurd wek nasnameyeke aslî wek nişteciyên aslî û bi kok û bi esasî li Kerkûkê cî girtine. Di sala 19 de Rîç bi xwe jî ku seyahekî meşhûr e dîsa di sala 19 de yanî ew bi xwe jî dibêje Kerkûk bi hawayekî piranî û giranî ji Kurdan pêk tê û eşîrên Kurdan yên ku li Kerkûkê ne dîroka wan digîje zamanekî gelek pêş û gelek seyahên din gerokên din jî di seyahatnameyên xwe de vê tiştê tînin ziman. Evliya Çelebi 1611 Emrêwî 1685 da Emrêwî viyaye di seyahatname xwe da nûsandî Musul şehrî zor Kerkûk heta Besrayê axa Kurdistanê dibêje. Di dema Hazreti Ömer da 640 didiya da ketî destê Müslümana dûra Emeviya, Abesiya, Hemdaniya, Selçukû û dûra îstila Moğolistanê bûye. Dema Osmaniya da wexta Yavuz Selîm dûra di nav Sasani û Osmanî de zaman zaman değiş kiriye. Kamusul alem yani bahsa tamamı alemi dve Pirtûka Xuda kiriye. Pirtûka wî 5 cilde. Cilde 5 da bahsa Kerkûkê bi tefsîlatlî dike. O dibe navê wî kevn Kirkor e. Yani em nihat bêjin Kerkûk ew dibe navê wî kevn dibe ismê qedîm navê kevn Kirkor e. Dibe dewr da gelek jî Ehl-i Beytê de medfûnin û pêxember tê danin. û Kerkûk dibe qezakî mezin e û girêdayî bi sancaxa Şehrezorê ye. û nüfusê wî dibe ehalîsî 30,000 e. Wî çaxî ehlê wî nüfusê Kerkûkê 30,000 bîye. Dibe ji wî 30,000 sê qismê wî dibe 3 ribعî yani ji çara
سیوی کرد و اوی ماینجی جی چارا یکی ویجی دبی ترک و عرب و یدنن بسا کرکوکی دکه و نویسکار عثمانی دبی قلاوی هیا دبی 36 هب جامی و مزگرتی وی هبونه 7 هب مدرسی وی هبونه 12 هب تکی وی هبونه 12 هب خان هبونه خان وقت عثمانی دا هبو که اینهاشی دی اوی وانن اثری اول هنه 1307 هب مغازه و دکانی وی هبونه دوی دمی دا ابن خردازبه نویسکار المسالک و الممالک ناوی برهماوی المسالک و الممالک کتابه که ادنیگاریه لبامن بخوشی هیه و مخواند نویسکار وی کتاب ابن خردازبه دبیجه که والی خراسان سردما عباسیان دو زمان خلیفه مامون ده 2000 لشکرین ترکمن جدبرین جهه آنینه لعراق بجی کرنه جوان لشکرین که لعراق هاتنه بجی کرن هن جوان هاتنه هانینه کرکوکی ایکو هاتنه کرکوکی جی هن جوان پاشه مالباتین خوشی آنینه باخوا اولی کرکوکی بجی بونه هبونا ترکمنان لکرکوکی نه هبونه که نشتجیبونه هبونه که یاجی نازنامه که لشکریه هل بجارتنه هانینه لوی داری وظیفه دار کرنه لی دپیرا هنک جوان لشکرین ترک لعراقی بگشتی و هن جوان جی لکرکوکی بطایبتی مانه مالباتی خوشی هانینه و هبونا وان به هوای دست پیکریه اما دپیره ده سردما عثمانیان ده افجی بالکشه مثلا دو وقتا سلطان سلیمان قانونی ده کرکوک پرچه که جمیرکتیا کردان اردلانه بویه اف یک آد دوان جبلی میرکتیا کردان اردلانه کرکوک هر تم پرچه که ارده میرکتیا کردان بابان و هر وها میرکتیا کردان سوران بویه جی نفوسك بتشوك يا تركمانان هرقبل ويدري هفريا شخص سمشتين سامي جيد ويجا اللي بس بي نفوسا تركمانان بآواي ام بيجين ديروكي تجاركي جي چارا يكي نفوسا كركوكي در باس نكريا جي چارا يكي نفوسا كركوكي در باس نكريا لو ما ام بيجين نها بركي تشتك او كينينه يعني تبيجي يعني كركوك يا كيه الا كركوك هلبت او كاسين كل ويدري دجين كركوك تركمان كل كركوك يبجي كركوك ياويه شي كركوك عربي كو ام بيجين ادري ويدري بجي ام كارم بيجين شكون مسعود برزاني جي هذا ياويه شي ليه كركوك بآواي جغرافي مثلا مسعود برزاني قلت نكيد بيجي كركوك هلبت کی کرکوکی بجی یامانت بجه لی ناسنامه کرکوکی ایرود بجه کرکوک به سیاست عرب گرنه اگر حبک کرجی کرکوکی نمینه کرکوک به بازار کردایم حتی سال 1534 جی باجار کرکوک دبن حکم عباسی ایوبی و صفاویان ده دست کوهری لی پشتی که حکم هریم کت دست عثمانیان سیستما اداره هرمی جی گوهری. ایدی هرم به سیستما ریوبریا ولایتان هات اداره کرن. به وی گوهرینی ره کرکوک بو ناوندا ولایتا شارزوری. شارزور ولایت بو ایالت بو و کرکوک جی ناوندا وی ولایت بو سر سینوری وی چارچوباوی چی بو جغرافیاوی چی قاس برفره بو سر وانا دپرتوکا بناوه تاریخ العراق الإداري والاقتصادي في العهد العثماني الثاني 1638 1750 وی ناوبره دا لیکولین کریه دوی برهمه دا دوی پرتوکی دا سینورن ایالتا شهرزوری وها هاتنه دیار کرن دویجه جه آلی باشور و ایالتا بغداد را
ji alî Rojavayê ve bi hikûmeta Musul û Amediyê re, ji alî Bakur ve bi Hekarî û Azerbaycanê ve û ji alî Rojhilatê ve jî digîje herêma Farisan. Yani dema ku em dibêjin wîlayeta Şehrezûr an jî navenda wî Kerkûk, ne tenê bajarê Kerkûk nedigirt nava xwe, coğrafyekî sahakî wisa berfireh bû. Pişt re jî di sala 1807 de Osmaniyan di qanûna îdareya eyaletan de guhartineke nû çêkir. Li gorî vê guhartinê herêm bi navê Bexda û Musil bi ser du eyaletan ve hate dabeşkirin. Di encama vê guhartinê de di sala 1879 de navenda wîlayetê ji bajarê Kerkûkê birin Musilê. Bi vî awayî Başûrê Kurdistanê ji dervayê xaneqîn û deverên bi wê ve girêdayî bi hemû bajarên xwe ve bi wîlayeta Musilê ve hate girêdan. Ji wê şûm ve Musil êdî bû navenda îdarî û siyasî ya Başûrê Kurdistanê. Ji ber ku İmparatoriya Osmanî nêzîkî 400 salan li ser vê herêmê hukm kiriye, bandora wê ya kultûrî jî li ser herêmê û her weha li ser navenda bajaran çêbûye. Bi taybetî jî piştî ku zimanê Osmanî ango Tirkiya Osmanî bû zimanê fermî yê împaratoriyê û rêvebirên wîlayetan ji aliyê navendê ve hatin destnîşankirin, li bajaran bandora zimanê Tirkî jî bêtir bûye. Êdî zimanê Tirkî bûye zimanê desthilatdarê rêveberî, dibistan û muesseseyên bajarê Kerkûkê. Vê yekê bandoreke giring li ser jiyana rewşenbîriya Kerkûkê jî kiriye. Lewma pelbestvanên navdarên Kurd yê wekî Şêx Rizayê Telebanî bi zimanê Tirkî jî helbest nivîsandine. Ku di nava bajaran da Tirkî mijûl dibûna, yani bîna Bilîsê, Diyarbekirî wisa bû. Yani di nava Diyarbekirê, di nava şehrê de, di nava bajarê de xelkê bajarî Tirkî mijûl dibiya. Ama nava Diyarbekir egleb çi bûn? Kurdin. Yani estevan diçe yan 20 milyon çınarı yan zan. Ya Kurdin ya Kurmancın ya Dimilîne. Eglebi wî sane. Kerkûk jî derdorê Kerkûkê di herêmê da zaftir Kurd hebû. Piştî Arab jî hebû. Türk jî hebûn ama derdorê Kerkûkê zaftir nebû. Derdorê Mosulê hene belê. Derdorê Mosulê hene. Derdorê Mosulê hebû. Ama ku di nava şehrê de bajarê da ko ew mijûl dibûn. Tirkî de hata mijûl. Kî de çû nava bajarê bicî dibû piştî neslekî zimana xwe eslî zimanê xwe dayîkî ji bîr dikirin. Tirkî mijûl dibûn. Digatane ev zimanê bajarî ye yûne ji wana medeniyetêkî bilind. Ji wana ku em bibine medenî digatana em bibine bajarî Tirkî mijûl dibûna. Kerkûkê jî wisa bû. Yani bi awê çandê Tirkî tîlî wê bandora Tirkî tîye çêbû. Ne bi awê eslî wan, eslê wan, esasê wan, nesebe wan Tirk e. Ji ber ku zimanê fermî yê Osmaniyan bi taybetî jî serdema dawîna Osmaniyan êdî Tirkî bûye. Li Kerkûkê jî zimanê Tirkî, zimanê ku Türkmen pê daaxivin, kirine zimaneke desthilatdar ya jî zimaneke fermî Kerkûkê. Êdî nivîskar û helbestvan û dîroknasên Kurd yê Tirkmen jî helbestên xwe û nivîsên xwe ne bi zimanên xwe yê zikmakî bêtir bi zimanê Tirkî derxistine holê û di dibistanên Kerkûkê de jî zimanê desthilatdar bûye zimanê Tirkî. Di salên 1890 de li Kerkûk û Musilê rezervên petrolê hatin kişifkirin. Piştî kişifkirina petrolê, giringiya bajarê Kerkûkê û Musilê êdî bû rojeva serekeya siyaseta herêmî û navnetewî.
Kerkük gerek beşeri olarak Kerkuk hem dihêla rûniştevanên xwe de hem jî dihêla xwezayî de perçeyekî xwezayî yê Kurdistanê ye. Tişik û gumanek ser Kurdistanîbûna Kerkûkê de tune ye. Hemû kes vê rastiye dizanin û vê rastiye bi hejmarên statîstîkî qebûl dikin. Sedema ku ser Kerkûkê ew qas disekinin petrol û nefta wê ye. Ji ber ku gelek rezervên girîng ên petrolê li Kerkûkê hene. Yıllarında Petrol zêrê reşê 100 sala 20 û 21 ne. Piştî ku petrol hat dîtin, neft hat dîtin, herkes hücumê Kerkûkê kir, herkesê hücumê vê derê kir û herkes lê xwedî derket. Di vê xalê de hinek vekheviyên navbêhna San Francisco û em bêjin Kerkûkê vekheviyên wan hene. Kerkuk di vî dawiyê de li ser neftê mezin bû. Ku neft hate dîtin, petrol hate dîtin, li ser wî êdî bîna batmanê mezin bû. Kerkuk dereke wisa ye ku cihek wisa girîng e ku ji seda şeşê petrola dinyayê dibin aha Kerkûkê de ye. Hin taybetiyên petrola Kerkûkê hene. Kerkûk di destê kê da ve wek awayê kîjan dewletê da ve bi awayê aborî, bi awayê ekonomîk wê ew dewlet gelek xurt ve ji bo Kurda mesela qederê ye çima mesela qederê ye dünya alem dizane ki ku Kurdistanekî eger sibê pêşerojê de ava bibe ji bo ku hebûna xwe bikar ve baş û berdewam bike ser li gel serxwebûna siyasî pêwîstî serxwebûna aboriyê ye. Milletek heta ku serxwebûna xwe ya aborî bi dest nexe, serxwebûna wî ya siyasî di talûkê de ye, di Xeterê de ye, serxwebûna xwe ya siyasî jî bi dest nexe. Piştî şerê yekemînê cîhanê İmparatoriya Osmanî têk çû. Di siyê cotmeha 1918 de peymana Mondrosê hate îmzekirin. Li gorî vê peymanê êdî Iraq û Başûrê Kurdistanê kete bin himayeya Dewleta Brîtanyayê. Lewra ev herêm ji aliyê xezîneyên petrolê ve gelek dewlemend bû û li gorî lihevatina peymana Sykes-Picot jî ev der para Dewleta Brîtanyayê bû. Di 28 tebaxa sala 1921 de di bin mandetiya Dewleta Brîtanyayê de bi serokatiya Melik Feyselê kurê Şerîf Husên damezrandina Dewleta Iraqê hate ragihandin. Li hemberî vê yekê Kurdan serî rakir û di bin pêşengiya Şêx Mehmûdê Berzencî de li Silêmaniyê jî hikûmeta Kurd hate ragihandin. Lê Brîtanyayê hikûmeta Şêx Mehmûd nas nekir. Ji ber vê roj bi roj pevçûnên di navbera hikûmeta Iraqê û Başûrê Kurdistanê de geş dibûn. Dewleta Brîtanyayê di rojhilata navîn de cara yekemîn hêzên xwe yên hewayî li hemberî tevgera rizgariya Kurdistanê bi kar anîn. Şêx Mehmûd di sala 1924 de hate destgîrkirin û Dewleta Brîtanyayê ew sirgûnê Hindistanê kir. İngilizler orada Şeyh Mahmud Berzenci yönetiminde bir muhtar yönetim. İngiliz li wê derê dibin rêbertiya Şêx Mehmûdê Berzencî de dixwazin rêveberiya muxtariyetê mîrektiyekê Kurdan ava bikin. Lê ji ber ku Kurdan qîma xwe bi vê neanî û serxwebûnê xwestin, navbera wan û İngilîzan xera bû. Di encamê de Şêx Mehmûd Berzencî nefî kirin û şandin Hindistanê. Helbet di dema şerê yekemîn ê cîhanê de rêveberiya Osmanî û milîtarîzma Alman bi hev re diyek eniyê de ketin şer û têk çûn. Bi peymana Sykes-Picot jî kêm zêde sînorên peymana Lozanê jî hatin xêzkirin. Hê ji sala 1916 de ev sînor xêzkirin. Di serî de İngilîz û Fransî, dewletên ku dişar de bi ser ketin, li ser Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê hin hesab çêkirin. Wê demê rêveberên Tirkan, yanî kadroyên Kemalîst ên nûk û berê kadroyên İttihat û Terakiyê bûn, hewldan ev herêm di destê wan de bimîne. İttihatçıların yerine gelen eski İttihatçı ama yeni Kemalist kadrolar da Piştî şerê yekemîn İmparatoriya Osmanî felişî têk çû. Piştî ku İmparatoriya Osmanî têk çû, ser baqiyeya Osmanî komara Tirkî hate damezrandin, sînorê komara Tirkî zî diyar e. Veta ku merî lê din here di 24 Temmûzê 1922
Sisiyada Irak devlet ne bu? Suriye devlet ne bu? Ürdün devlet ne bu? Ama ne devlet bu? Vana anin aşır kısım devlet ve vakti ve demici ve heremi da Kurdiş tamamı kavmaz yetir. Anin kısım 5 parça. Ne 4 parça? Kurd vara kısım 5 parça belakır. Piştî şikestina serhildana Şêx Mehmûd û qayîmkirina desthilatdariya Iraqa Erebî jî nîqaşên li ser Kerkûk û Musilê berdewam kir. Di 1925 de Kerkûk û Musilê bi biryara Komîsyona Cemiyeta Milletan tevlî dewleta Iraqê kirin. Brîtanyayê di 1932 de mandetiyê dewrê Iraqê kir û vê yekê jî bi vê biryarê ve girêda bû. Divê zimanê Kurdî di muesseseyên giştî de bibe zimanê fermî, rêvebirên bajarên Kurdan jî bi eslê xwe Kurd bin. Hikûmetên Iraqa Erebî heta destpêka salên 1905yan li hemberî Kurdan polîtîkayeke nerm meşan dibin jî, piştî vê heyamê hikûmetên Iraqê êdî dest bi siyaseta erebkirina Kurdistanê kirin. Bi destpêkirina siyaseta erebkirinê, zimanê Erebî bû zimanê fermî û zimanê Kurdî jî bi temamî hate qedexekirin. Ji salên 1905 ve erebkirina Kerkûkê hatiye rojevê em baş dizanin ku rejîma Baasîya ji wan salan û pêve Kerkûk ji bo ku demografiya wê xira bike Kurd mecburî koçkirinê kirine mamosteyên Kurdan yên ku di dibistanên Kerkûkên dabûne mamosteyê wan ji wezîfe havêtine dişûn da wan da mamosteyên Ereban bicîkirine zimanê Erebî hinek li ser Kerkûkê ferz kirine di dibistana da zimanê Erebî tenê hatiye xwendin û nivîsîn eşîrên Ereban ji devdorên Iraqê anîne li Kerkûkê di cî û warê Kurdan de bicîkirine hemû coreyên madî manewî em bêjin mal û milk û arazî hemû ji wan re texsîs kirine û di mal û xêniyên Kurdan bi xwe de bicîkirine Kurdê ku nexwestine koç bikin bi îşkence û bi hebizkirinê zorî koçê kirine axir bi vî awayî xwestine ku rêjeya Kurdan li Kerkûkê kêm bikin ha piştê vê terîbkirinê ku jê re dibêjin erebkirinê piştî van operasyonan em li serjimariya Kerkûkê dinêrin mesela 1957 de Kurd ji sedî 63 daketine ji sedî 48 yani piştî van operasyonên erebkirinê û koçberkirina Kurdan rêjeyeke gelek berbiçav derketiye holê lê dîsa Kurd bi piranî dûr de cihê xwe girtine. Ê ku xwestine Kerkûkê bikin bajarekî Tirkmenî jî giranî dane ser Tirkmena û Kurd îhmal kirine. Ê ku xwestine Kerkûkê bikin bajarekî Ereban jî dîsa giranî wan jî daye ser Ereban û Kurd îhmal kirine. Kurd ji aliyê her du hêzan ve jî hatine koçberkirin, hatine îhmal kirin, hatine înkar kirin û malê wan, milkê wan, xaniyê wan, araziyê wan di hin serdeman de di navbêhna Tirkmenan de hatiye parvekirin lê di gelek serdeman de jî di navbêhna Ereban de hatiye parvekirin. Kurdan jî Tirkmenan jî ji erebkirina Kerkûkê zirar dîtine lê Tirkmenan carekî zirar dîtiye Kurdan du car zirar dîtine. Musul Kerkük kimin yurdu konusunda uzun bir araştırmam var. Musul û Kerkûk bajarekê ye. Derbarê vê mijarê de min lêkolîneke gelekî berfireh kir. Bi qasî bîsî rûpel min nivîsand. Di vê lêkolînê de min çavkaniyên Osmanî, çavkaniyên dewletên Rojava, dewletên Rojhilat, çavkaniyên Kurdan, Tirkan û Ereban îstîfade kir. Min di lêkolînê de cih davan hemû çavkaniyan.
بنەخشە، هێژمار، ئامارên ستاتیستیکی û dîrokî min hemû agahiyan berhev kir. Me dît ku Kerkûk jî weke Silêmaniyê, weke Hewlêrê, weke bajarên din ên Başûrê Kurdistanê bi giranî bajarekî Kurdan e. Ji Kurdbûna Kerkûkê tişik û guman tune ye. Di dema rêveberiya nîjadperest a Saddam û rêveberiyên din ên Ereban de tim hewl dan ku demografiya Kerkûkê biguherin. Kurdan ji wê derê bi darê zorê koçber kirin. Ev rastiyek e. Döneminde ya da Arap yönetimleri döneminde Kerkük'ün demografik yapısının değiştirilmeye çalışıldığı. Hükümeti Irak'e çekirin. Bêguman ser demografiya Kerkûkê gelek leystin ji alî hikûmeta Iraqê ve hatin kirin. Bi taybetî ji salê 1958 şûnda. Bi tevî ku 58 da darbe çêbû, kraliyet li Iraqê rabû, o Barzanî, Mustafa Barzanî ku li Yekîtiya Sovyetê sürgünê dabû. Wî vexwendin Iraqê, Kurdistanê hat vegeriya Mustafa Barzanî di zagona bingehiya Iraqê de, yani anayasa Iraqê de madekî bicî kirin ku gotin Iraq ji du neteweya pêk tê, Kurd û Ereb. Ew gavkî girîng bû bo çareseriya mesela Kurdistanê perspektîvekî girîng bû. Siyaseta Arab kirina Kerkûkê rast e ji roja ku em bêjin petrolên Kerkûkê li bazarên cîhanê dest bi firotana wê hat kirin. Ji we rojê vir ve em zanin ku dewleta Iraqê bêguman dixwaze ku Kerkûkê bike bajarak Ereb e. Bi taybetî jî di dema Saddam Hüseyin da ji bo ku bajar bibe wek bajarê Ereban xebatên gelek girîng hatin kirin. Nüfusa demografiya Kerkûkê hat leistin. Gava ku demografiya Kerkûkê hat leistin 300,000 dora 300,000 da Kurd ji Kerkûkê hatin derxistin. Muxabin ti kesî dengê xwe dernexist ji vê yekê re. Li Kerkûkê heta dema nêzik jî heta salên 56 wan jî goristanek Ereba tune biye. Bara binekê mesela goristanek Ereba Kerkûkê tune çünkü ne cî wan e. Yani Ereb li wê derê mêvan e. Em dibînin ku 63 sala 1963 basî ku Basiya, Partiya Bas bernameyekî siyasî çê dike. Ev bername wê li Kerkûkê bi taybetî li Kerkûkê û ciyê din çawa nüfusa Kurd kêm bike û nüfusa Ereba zêde bike. 10-15 benda pêk hatiye. Lê bi vê awayî polîtika Ereb kirina Kerkûkê her rojê ku derbas bû zêdetir bû. Em nika ji Tirk û rayedarê Tirkiye bipirsin. Gelo Kurda Türkmen wê derê helandine ya Ereba hem Türkmen hem Kurd helandine. Em dibînin ku Ereba xwestine hem Türkmena hem Kurda rêjeya wan li Kerkûkê kêm bikin, rêjeya Ereba jî zêde bikin. Bi taybetî ji salên 1963 şûn ve di çarçoveyek mehendîsiya demografîk de siyaseta Erebkirinê bi awayeke sîstematik hate tetbîqkirin. Bi rê û rêbazên cûr bi cûr Kurd ji Kerkûkê hatin derxistin. Rûşûna wan bertîl û teşwîqan Erebên hawirde ji Necef û Besrayê anîn bicî kirin. Piştî ku di sala 1968 de Partiya Beasê bi darbeyeke leşkerî desthilatdariya dewleta Iraqê bi dest xist, bi taybetî jî siyaseta guhertina demografî û Erebkirina Kerkûkê bi tedbîr û planên nû bi awayeke berfireh hate domandin. Ewana xaînen xıyanetyan kirduwa. Di 11 adara sala 1907 de di navbera Mele Mustafa Barzanî û dewleta Iraqê de peymana muxtariyetê hate imzekirin. Di çend salên dema peymana muxtariyetê de aramiyeke demkî pêk hat. Ji ber ku li ser statuya Kerkûkê di navbera Kurd û Ereban de lehevatinek çê nebû, meseleya Kerkûkê ji bo 3-4 salan hate paşvexistin. Lêbelê çareseriyek ji wê re nehate dîtin. Ji aliyê rejîma Iraqê ve hewldanên ji bo Erebkirina bajarê Kerkûkê û deverên stratejîkên din her berdewam kir. Ji bo kêmkirina rêjeya nüfusa Kurdan û milletên din ên li Kerkûkê digel tedbîrên polîtîk û sosyal, guhartinên îdarî jî hatin kirin.
hinek qezayên bajarê Kerkûkê ji wî hatin veqetandin, di vê çarçoveyê de di sala 1976 de Duzxurmat û bi bajarê Tikritê ve, Çerçemal û Kelar bi Silêmanî ve û Kifrî jî bi bajarê Dîyalayê ve hate girêdan. Ev jî nebes bû, navê Kerkûkê guhartin û kirin Temîm, ango millî kirin. Li vir tenê armancek hebû. Ew jî kêmkirina nüfusa Kurdan bû. Ji bo bajêr nebe bajarekê Kurdan, serî li her cûre rê û rêbazên erebkirina Kerkûkê dan. Ev yek di encamên serjimêriya salên 1957 û 1977 de bi awayeke berbiçav dixuye. Lewre nüfusa Kurdan di 57 de ji sedî 48.3 lê piştî erebkirinê di 77 de nüfusa Kurdan a li Kerkûkê dadikeve ji sedî 37.53. Serjimêriya 1957 nüfusa Kerkûkê. Kurd ji sedî 48.3, Arab ji sedî 28.2, Türkmen ji sedî 21.2, Yendin ji sedî 2.3. Serjimêriya 1977 nüfusa Kerkûkê. Kurd ji sedî 37.53, Arab ji sedî 44.41, Türkmen ji sedî 16.3, Yendin ji sedî 2.4. Di nava 20 salan de di encama polîtikaya erebkirinê de jî dixuye ku nüfusa Kurdan ji sedî 10.77 hatiye kêmkirin û nüfusa Ereban jî ji sedî 16.21 hatiye zêdekirin. Her wiha nüfusa Tirkmenan jî di encama vê polîtikayê de ji sedî 4.9 kêm bûye. Hikûmetên Iraqê qîma xwe bi vê kêmkirina nüfusa Kurdan jî neanîn û polîtikayên xwe yên erebkirinê her berdewam kirin. Bêyî ku meselaya Kerkûkê bê çareserkirin, di sala 2030 de desthilatdariya rejîma Beasê hate hilweşandin û di sala 2005 de jî bi referandûmekê destûra nû ya Iraqê hate qebûlkirin. Li gorî benda 140 a destûra 2005 diviya ji bo diyarkirina statû û dahatûya bajarê Kerkûkê û ciyên nakok ên din referandûmek bahata kirin. Di ser vê dîrokê re 10 sal derbas bûn, lê hikûmeta Bexdayê hê jî pêdiviya destûrê neaniye cî. Ji bo pêkanîna pêdiviya destûrê, hikûmeta Herêma Federala Kurdistanê gelek caran hewl da. Kerkûk bî hemîşe wekû numûneyê pêkêwa jiyan li rûya ayînî, neteweyî, mezhebî bimînî û evî em nehca qoltir bikirêtin û behêztir bikirin. Kerkûk be we ciwan ke hemû pêkêwa tê de decîn. Kurd, Arab, Turkûman, Kildan, Aşûrî û hemû ayîn û mezhebekanî tir. Lê belê hikûmeta Bexdayê her carê sebebek nîşan da û nehişt referandûm pêk bê. Dawiyê bi piştgiriya dewletên herêmî û erêkirina hinek hêzên navneteweyî di 16 Cotmeha 2017 de Kerkûk careke din kete bin kontrola artêşa Erebiya Iraqê, milîsên Heşdê Şeabî û pasdarên Îranê.
Piştî ku Kerkûk ji aliyê hêzên Iraq û Îranê ve hate kontrol kirin, Tirkiyeyê jî îdiayên nû anîn rojevê. Li gorî tezên ku Tirkiye diparêze, Kerkûk û Musul di nava sînorên misaqî millî de ne û heqê Tirkiyeyê li ser heye. Lê li gorî peymana mîsaqî millî, tu heqekî Tirkiyeyê li Kerkûkê tune ye. Meclîsa Tirkiyeyê di 6 Hezîrana 1926 de ji bo nirxandina pêşniyara Cemiyeta Milletan civînek li dar xistibû. Di vê civînê de pêşniyara Cemiyeta Milletan hate dengdanê. Ev pêşniyar bi 143 dengên erê, 2 dengên red û yek jî bêalî hate qebûl kirin. Di encama vê civînê de bi dengên gelek zêde pêşniyara Cemiyeta Milletan hate erê kirin û li gorî vê biryarê Tirkan, Kerkûk û Musulê bi 500,000 poundan firotin İngilîza. Çi qas ku di rojhilata navîn da guhartinekî çêbûye, bi taybetî jî li Iraqê hereketekî çêbûye, hereketekî civakî, siyasî çêbûye. Türk wêk demê rabûne gotine ku heqê me li Kerkûk û Musulê heye. Lozan'da sınırlar hangi sınırlar olacak? Mustafa Kemal'in söylediği şey şu. Bizim Di Lozanê de dekîjan sînor hebin. Mustafa Kemal ev tişt dibêje. Sînorên ku bi misaqî millî hatine diyarkirin dê esas bên girtin. Paşe, ev sînor çi ne? Herêmên ku Kurd û Türk bi hev re dijîn. Herêmên ku Türk û Kurd lê dijîn di nava sînorên misaqî millî de ne. Ew kîtekî tên wê jî dibêje. Jê dipirsin. Çima Başûrê Kurdistanê ji bo we qasgirîn e? Mustafa Kemal hêj beriya ku biçe Lozanê vê bersivê dide. Di Lozanê de jî dubare dike. Li wê herêmê rezervên girîng ên petrolê û neftê hene. Dibêje pir girîng e ku ew petrol destê me de bimîne. Her wiha dibêje İngilîz dixwazin li wê derê hikûmeteke Kurd ava bikin. Dema ku hikûmeteke Kurdan bê ava kirin, ev yek dê tesîra xwe li Kurdên nava me jî bike. Ji ber vê yekê jî divê ji başûrê Sînor ve Musul jî tê de, qenebe Bakurê Musulê jî tê de divê sînorek bê ava kirin. İçimizdeki Kürtlere de yansır. Dolayısıyla diyor sınırın güneyden Musul'u da içine alacak, en azından Musul'un kuzeyinden itibaren. Gotin ev misak-ı milliye yani Kerkûk û Musul di nava ew misak-ı millî ew misak-ı millî jî nebû. Ew misak-ı millî jî nebû. Gotin daviya ew Osmaniyan da, Meclis Osmaniyan da karareke hildan li ku askerî Osmaniyan heye maye em xettekî xeritekî çêkin ji wê pêda îdê ew nebin, piçûk nebin. Ji destê me neçe erdo axê me. Kararî wê bû. Gotin li wê çi Musulman hebe ne gotin Türk. Wextê evî kararê hildan di Meclisa Osmaniyan da dawiya Meclisa Osmaniyan da li İstanbul evî kararî dan di vî kararê da navê Tirkîtî wan tune bû xwe. Yani çi askerê Osmaniyan li ku derê sekiniye heta li ku derê heye ew erd û erazî em gereke muhafaze bikin her li wê derê derdorê wan da temamî Musulmanan muhafazeyê Musulmanan bikin. Yani tefrik nekirin ev Kurd e, ev Arab e, ev nizam çiye tefrik nekirin. Ev aslı bir misak-ı millî ev. Kerkûk û Musul jî di nava wî de bû. Ne ji bona Kurdîtî o nizam çiye. Mesela yani sînorê em bêjin Tirkiye û Iraqê bi peymana Lozanê niha çareserkirin. Niha Lozan sînorên Tirkiyeyê em bêjin dewleta Tirkiye ya Balkana ya em bêjin Qafqasa ya em bêjin rojhilata navîn bi Sûriye re jî ew kevşe bes sînorek tenê natiye bi Lozanê natiye kevşkirin. Ew jî çi ye sînorê yani em bêjin wîlayeta Musulê ye. Vilayeta Musulê ya dema Osmaniyan Kerkûkê Musulê Süleymaniyê zaniye vay hemû ye yani axa Kurdistana başûr hemû digirin ava xwe. Li vir di peymana Lozanê de gotin egê em ê vê mesela ha di nava neh meha da İngilîzan û dewleta İngilîz û em bêjin eger dewleta Tirkiye di nava xwe da karibûn çareser bikin ew ê çareser bikin. Çareser nebe ew ê vê mesela ha vê pirsa ha hera netewên yek bûyî cemiyetê axvan wê çaxê em bêjin. Li cemiyetê axvan mesela dem ajoya Lozanê de em zanin ki ku İsmet Ünlü di peyvînên xwe yên bi Lord Curzon re hergav vê yekê dibêje. Mesela Lord Curzon jê re dibêje hûn çima dibêje Kerkûk û Musulê hûn dixwazin
او در کردن بیجه دوی جبر کو او در کردن امجید خوزن چونکی وی دولتا کو ما آبا کلیه دولتا ترکیه دولتا کرد و ترکانه سینورین میساکی ملیجی اساسا ده اصل خدا او آخر دراکو کرد و ترک لیدجین لسر وی بنگهی دویجه ام دوزا مسئولیت کن لگوری پیمانا جمعیتا ملتان داینا پرین پترولا کرکوک و موسله جبو ترکیه جسالا 1934 دست بکر و حتانی 1951 دوام کر. ترکیه پرین که ده دائمی جدا حتا پترولی بستینه دناوا چند سالان ده لسر هفستاند بو و دفج حقی خوین لسر حریم بردابو. لوزانه لسر موسول کرکوک تفچی بو. هر دو به هفراتنه مناقشه کرنه او قص لسر مستر بون استراتژی بون کو برا دولت او کرده چه نبه موسیج برا هره برا کرکوک جی هره بس کرد نبه دولت İngiltere eva jibona Musul, Kerkuk o petrola vederi daqailen mesela Kurda bidin peşi bidin tehlike rava bidin o Türkçi ve ikna bakın. Türkçi ile hemberivi Musul'u, Kerkuk'u falan petrolü Kürdistan'ı teslimi İngiliz adıkın her duacı razıydı o evdüğün kadar petrolü heremi o Türkçi mesela İngilizce mesela psikolojik Kürdi dosyayı dikkatiminin o cardım başnak. Referandum yapılmışken Piştî ku referandum pêk hat ji sedî notî zêdetir gel serxwebûnê xwest. Qenaeta xwe daxwazat aliyê serxwebûnê de nîşan da. Baş e, çima bi hewldanên dijber ênvan welatan çêk hatin rawestandin û têkoşîn didome? Li vir pir diyar e ku dê ji îro pê de dîplomasî û têkoşîna polîtîk derkeve pêş. Ez wiha dibînim û vê rewşê wiha dixwînim. Nexwe Kurd ti caran teslîm nabin. Lewre Kurd tu caran di jiyana xwe de teslîm nebûne û teslîmiyetê qebûl nekirine. Teslimiyeti kabul etmediler çünkü. Balê bo azadî! Balê bo dewletî Kurdistan! دگل همو نقاشن لسر کرکوکه ده 25 ایلونا 2017 ده لتواهی باشوری کردستانه گشت پرسیا سرخوابونه هاته کرن و جسدی 93 دنگ بله درکت. لکرکوکه جی دنگدان پیک هات و جسدی 78 گله کرکوکه بریاردا که کرکوک به سر هرما کردستانه.